Zarokên delal, dema we xweş bê, ez Aliye Mihemed Bore me û di xelekeke nû ji koşeya Keske Sor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin ka yê çi li ser leymûna bêjin. Leymûn tirş in, nexweş in ez hêj çiqasî ez û hêj wan nakim ji ber tirş in. Leymûnê kesk henin û ê zer henin û ciyam leymûna zer dikijê nav salatê de bes çi xweş e ha. Leymûn xweşik e, lewnê wê zer e, vîtamîn C tê de ve tirs e. Zarokên delal leymûn ji wan fêkiyê herî tirş e. Li ser darekî tim kesk çêdibin. Destpêka wan ji Asya bû û gelek caran tê bikaranîn weke esîrê û her wiha di nav qaşûlkên wan de û esîra wê gelekî tê bikaranîn di nava xwarinê de û şîraniyê de û her wiha di nava selatan de. Piçek tehelbûn di nav wan de peyda dibe û rengê wa di navbera zer ta kesk e û gelek sûdeyên wan hene ji bo gewdê mirov her wiha ji bo tendirustiya mirov û Borma û Sîn û hind deverên yekemîn yê ku leymûn li wa hatin çandin û hat naskirin bi gelek sûdeyên xwe yên mutahir. Niha zarokên delal ez ê ji we re çîroka keçik û cemedê bêjim. Hebû tinebû. Ji rojan rojekî keçikek hebû. Rojekî zivistanê keç hilkişiya ser cemedê da ku xwe bişemtênê. Ew ji nîşkê ve ket erdê û lingê wê dişikest. Keç gelek xemgîn bû û rondik ji çavên wê hatin xwarê û ji Cemedê re got, Qey Cemed, Te çima lingê min şikand? Cemed lê vegerand û gotiye de ez ne cemed bam rojê li min nedida. Keçê Gote rojê, Qey rojo, çima tu li cemedê didî? Roj gote keçikê, Eger ez ne roj bam, li pişt heft çiyayan de ne derketim. Keçik gote, Qey çiya? Çiya gotiye, Eger ez ne çiya bam, bizin li ser pişta min ne çîriya. Keçik dibêje, Qey bizin, tu çima li ser pişta çiya diçêrê? Bizin dibêje, Ez ne bizin bam, guran Bela xwe li min nedida. Keç dibêje qey guro tu çima bela xwe li bizinê dide? Gur dibêje Ez ne gurbam kûçikan bela xwe li min nedida. Keç dibêje qey kûçik tu çima bela xwe li gura didî? Kûçik gotiye de eger ez ne kûçik bam yê xanima xatûn nanekê dabam dema ku li ber deriyê wê sekinî bam. Keçik dibêje qey xanim tu çima nan nadî kûçik? Xanim gotiye eger ez ne xanim bam wê mişkê dîwarê min qul nedikir. Keçik dibêje qey mişko tu çima dîwarê xanimê qul dikî? Mişik gotiye Eger ez ne mişik bam, pisîkê bela xwe li min nedida. Keç dibêje, Qey pisîkê, tu çima bela xwe li mişik didî? Pisîk dibêje, Ez hêm dikim, gum dikim û xiyaş û misteheq dikim, hevrêşa ber te reş dikim, heft salan te nexweş dikim. Belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe. Xêr û xweşî li guhdaran barî ta çîrokên dî bimîn di xêr û xweşiyê de.